Bismillahirrahmanirrahim. Gelin insana abana hani fırngine balicanın isotun eşidikin jibu zivstane. Deja khinj bana tişe dij eşidikin anal bajara binerim bir balkon havane lugunda binerim balkon havane serxaniyane balicanın kavartına jibuna dolma isotun jibu dolma bamiyene açızanın mesaire kute zivstane hazır dikin. Ana emşki persin em bejin tivana hazır diki peki te bigî zivistanê garantî kate heye bê wela em zanim ancak xweda bizan be. Em bêjin pekî te gihîştî zivistanê te ji vana bixwî wê bê wela ew jî xweda bizan be. Pekî em gihîştin zivistanê o me jê xwar em çiqa jê bixwin bey bira 10 şîve em jê bixwin. 10 şîv. Haydi bira 15 şîv be. Bi dolma, bi tirşika, bi bamiye eşkî û vesaire. Binê em nizanin ku em ê bigijin zivistanê û em nizanin eger em bigijin em ê jê bixwin nexwin em radibin hewqa mesref dikin van tişta eşkî dikin hiltînin ji bo zivistanê ji bo zivistanê ku em jê bixwin. Hadi diyelim ki me çê nekir me eşkî nekir û em bê erzaq hatin zivistanê gihîştin zivistanê dîsa xemnîne li dikana îro elhemdülillah ê firotanê hene. Dolme jene, îsot jene, avan tişta jene ji bo tirşikê, bamiye eşkî jene vesaire wana tev hene. Haydi dikana ji tune bin meriv kare cinarê xwe ra têra şevkî di şeva ji wî cinar ji wî cinarê bixwaze bîne şîva çêke. O vana qet tune bin jî tiş bêne zivistanê merivê şîvê din çêke wê ro derbas bibe. Pekî em li vana binerin em hinkî tişta ji bînî bîra xwe. Ji bo sê me zivistan em ê jê bixwin jê nexwin ne beyliye em ê bigijînin negijînin ne beyliye em radibin herkes gora xwe em mesref dikin. Êk 2 torba balican dikire, êk 5 torba dikire, deyce ayretin haziriya tirşiya dikin, haziriya çizan vesaire dikin ji bo zivistanê. Pekî em li vana binerin ji bo xwedeşka hinek em axiretê ji bînî bîra xwe. Em ana ji kî pirsin bê wela her rast ez ê bimirim. Em ji kî pirsin bê wela rast heqe wê Xwedê hesab me ra bivîne. Em ji kî pirsin bê wela qûtê axiretê lazim e. Pekî ka me çi hazirkê ji bo axiretê? A ji bo sê meha em vana hazir dikin ji bo sê meha em ê jê bixwin jê nexwin em nizanin ama ji bo sonsuz hayeteke axiretê maalesef em tiştekî nakin yani. Îca Xwedê hema em li vana binirin û em axiretê bînî bîra xwe çikî zivistan jî benzemîşa axiretê dibe meriv dikeve hindir, sar, sermaye kes cikî da naçe axiret jî wisa ye axiret basamexa wî ya ewil mezel e basamexa didiya meydana mahşerê ye û jî pê da ka êdî Xwedaya Teala heqê me de çi qerarî de li gorî hesab kitabê me ew jî. Ve Xwedê Teala edaletî davranmış ve tiştek wê çaxê boş naçe. Dibe femen ya'mel miskale zerretin xeyren yere ve men ya'mel miskale zerretin şerren yere tiştekî qanderê zerrê be jî xêr jî boş naçe û ne jî boş naçe. Îca ana êk haziriya xwe çawa vê dinya dike ji bo zivistanê wê zivistanê qûtê wî van tişta hebin êk û neke wê tune bin wê xalo bike ji wî bixwazî ya were dikana bikire a deca li axiretê dikan jî tinin û pere û dolar û mark û tişt jî geçerlî nabin tenê îbadet geçerlî ye. Îca em li vana binirin em axiretê bînin bîra xwe û em hinkî aqil bigirin em parêkî daha bêtir xwe bidin rêya axiretê. Hûn te bimînin di xêr û xweşê da hûn temam emanetê xwe dabin.